PKK dixwaze hewlêrê ji wekî Efrînê Radasî Tirkiyê bike. Rêveberê PKK Duran Kalkan got pedeke nikare başûrê Kurdistanê biparêze û birêve bibe. Wê demê bila dev jê ber de em wekî keceke û gerîla dixwazin îdara başûr birêve bibin. Duran Kalkan çima wisa got? Ji ber ku Kalkan îddia dike ku pedeke nikare şer bike û Kurdistanê biparêze. Lê dema ku pedekî dest bi tekoşînê û şer kirî Kalkan hêj dayîk nebûbû. PDK benaber ji 900 salî bêhtir şer kir û tevî hemû dorpêçiyên her çar dewletên kolonyalîst û partiyên taşeron wekî PKK û Daişê li ber xwe da. Her çi qas nîv fermî be jî rêveberiyekî wek dewleteke ava kir. Diplomasî meşan, ala Kurdistanê jî xist nav alayên cîhanê. Gelo Kalkan û partiya wî çi kiriye? Di nava 40 salan de 40 santîmetre erdî rizgar nekiriye. PKK mina yekîneya akinciya êrişkara İmparatoriya Osmaniyan e. Yekîneyên akincî di rêxistina leşkeriya İmparatoriya Osmaniyan da hêzek bû ku beriya artêşa nizamiya Osmaniyan derketiba seferê ew yekîneya akinciyan êriş dikir. Yê hemberî xwe lawaz dikir û gaziya artêşa Sultan dikir. Piştî wan kiryaran artêşa Osmaniyan diçû ew deberdagir dikirin. PKK jî niha li başûrê Kurdistanê heman erka yekîneya akinciya ji dewleta Tirk re encam dide. Duran Kalkan bêyî ku ji xwe şerim bike hatiye dibêje em daxwazkarin ku hewlêrê îdare bikin. Gelo Kalkanê bi eslê xwe Tirk çima daxwaza îdaraya Efrînê nake? Ma ne Efrîn jî aliyê PKK ve de hate rêvebirin. Çi qewimî ku PKK di nava şevekê de Efrîna rengîn radestî dagirkerên Tirk bikin? Mane ew Kalkan bû ku digo eger Tirkiye Efrînê bigire em jî wê Şemzînan bigirin. Tirkiye Efrîn girt lê Kalkan şîna ku navenda Şemzînanê bistîne ciyayên wê yên mîna Xakur, Şekîv û Lolanê jî dane destê Tirkiye û ber bi başûr ve baz da. Hinek kes hene ku hêncetê ji bo dijminatiya PKK-ya ya dijî pedekê digirin û dibêjin. PKK tawîzan dide Tirkiye. PKK artêşa Tirkiye naravistîne. O gazê difiroşe Tirkiye. Ji ber vê yekê PKK dijî pedekê disekine. Lê di salên 1970-an da PKK beriya ku êrişî dewleta Tirk bike êrişî PKK kir. Bi dehan milîtanên Qûq, Kawa û her wiha li Mêrdînê û deverên din kuştin. Bi dehan şexsiyetên rêber û siyasetmedar qetl kirin. Di wê demê de PKK ne gaz û ne petrol difirot. O ne jî xwedî parçeyek axa rizgarkir bû. Gelo li wê demê çima PKK êrişî faşîstên Tirkiyên li Maraşê, Meletî û deverên din nedikir û çon li Mêrdîn, Amed û Dêrsimê êrişî endamên PKK û Kurdên netewperwer dikirin. Ji ber vê yekê mesele ne li ser têkiliyên PKK û Tirkiyê ye. Mesele li ser wezîfeya PKK ya erka cehşetiyê ye. Belê PKK her tim dijminatiya rêbaza PKK kiriye. Di sala 1988-an da PKK bi Tirkiye re tu peywendî tune bû. Lê PKK dîsa bi Saddam ra li dijî PKK peymanek çêkir. Sozdar rejima Iraqê ku PKK nehêle li wan deverên ciyayî. Li ser vê peymana bi Iraqê re gelek pêşmerge wekî Edris Cerciş bi kod navê Ahmed Qadir, Saadullah Abdel Sedo, Mihemed Hemdî, Nizar Mihemed Süleyman, Khalid Adem Hesin û Nazmî Ahmed Çolî bi bêbextiyane şehîd kirin û cenezeyê wan radestî artêşa Saddam kirin. Rejima Saddam hat rûxandin, lê PKK soza ku dabû Saddam neşikand. Vê carê ew deber radestî artêşa Tirkiyê kirin. Rêveberên PKK her tim bi êşeke mezin ya kurgiya xwe dijîn. Ew êşa düfkê PKK bi taybet di sala 1991-an da li dema destxistina mafê îdara herêmî ya başûrê Kurdistanê dest pê kir. PKK 1001 hîlebazî kirin ku bibe hevparê rêveberiyê. Bi lez û bez partiyekî bi navê Partiya Azadiya Kurdistanê pak damezran. Got em hêza siyemînin di başûr da û xwe gehand hemû bermahiyên Saddam an ku cehşên wî ku pakê li ser ava bike. Wê demê PKK digo PKK dewleteke serbixwe naxwaze, otonomiyê dixwaze, rê li ber serxwebûna Kurdistanê digire. Bi vê hêcetê dixwaz li başûr xwe bike şirîkê desthilatî. Dema Kurdan yekemîn parlamentoya ku di qada navnetewî de hate naskirin ava kirin, roja din PKK êrişî pêşmergeyan kir. Wê serdemê PKK û başûr tu tiştek tune bûn. Xelkê wê birçî bûn û ji her derê torbêçkirî bûn. Ambargo hebû, nan tune bû. PKK êrişî deriyê sunûrê yê Xabûr kir û got: "Eger ji dahata deriyê Xabûr hûn me bişikdar nekin, em rê nadin ku ev deriyê bê bikaranîn."
پکی جی سال 1970 و ورده به دومداری لدیجی ریبازا پدکی شیر کریه لی شیوازا ایلیشا پکی که یا ویداویی جی یا بری پر جدا تریه لزک مازن پانیکو ونداکرنا دمه هیه جی برکو داگرکران دمک جی پکی که ردانینه اگر ام بخوازن صدا مازیدکرنا ایلیشین پکی که ین لسر حریم کردسانی ین دبن ناوی پدکی دا بزانن امی لی پیلانا سالا 2023 یا ترکیه بنیرن Türkiye dixwaze bigi heje sînorên xwe yê mîsaqa millî ji bo vê jî pêwîstî bi Kerkûkê heye ji bo ku xwe bigihîne Kerkûkê divê xwe bigihîne Hewlêrê ger Türkiye bigihêje Hewlêrê wê armanca xwe ya mîsaqê millî garantî bike kî wê Türkiye bîne Hewlêrê bêguman pekeke ji ber ku hevsarê pekekê li destê dagirkeran daye û çawa dixwazin wisa ba didin niha pekeke ji dewleta Tigra zêdetir cihve dike PKK di Şengal'i de ısrar dike. Jiberku Şengal te vataya deriye Musil. PKK barzan armancike. Jiberku barzan te vataya Hewlêrê. Te vataya erişkirina ser binya te xeta neteveyi. Jiberku reya devletbuna Kurdistan'ı li barzan ra derbazdı be. PKK dixwaze beriya sala 2023 were erka xweya ve peymanê li İmralî hatî çêkirin û bi navê pîlana Erbilê cîbicî bike. Ev ne gotgotkin. Belku sozin ku Abdullah Öcalan li İmraliye dana devleta Türk hene. Öcalan li İmraliye got, verin en behevra Hewlêrê bigirin. Bila ev peyman de navbera meda ve şartı bimine. Bila pişgiriya ve ne ezanin. Kurgiliyen ve peymani de videoyen Abdullah Öcalan da mevcudin. PKK de cotmaha 2000'e da beyi sedemeki diyar hebe ereşi yene kekir. Jiberku dixwaz bi dewleta Tirk bide îspatkirin ku ew kengî bixwaze dikare partiya xwe bixe nava şer da. Pekekî ev yek li ser daxwaza Öcalan pêkîna. Paşê şerê sedemê wê nediyar bê sedem bidawî bû. Di berdêla wê de jî dewletê li Tirkiyeyê cezayê darvekirina ji bo Öcalan ji holê rakir. Li dawiyê em ê beşa hevoka kalkan negotî bibêjin. Ji bo pekeke dewleta Tirk bigihîne sînorên mîsaqa millî ango Kerkûk û Musilê daxwaza îdara Hewlêr, Barzan û Şengalê dike. Bi kurtasî nabe tik kes bi nakokiyên di navbera pekekê û dewleta Tirk bixape. Pekeke peymanek bi dewleta Tirk re çêkiriye ji bo pêkanîna vê peymanê êrişî Herêma Kurdistanê dike.